Vîdeolek, grafîkekê de em ê biha diyar kin bo te bîneran kanê çawa bûye. Proseya derketina Berîtanyayê ji Yeketiya Ewropayê li vir dest pê kir. Li 23 Kanûna Duwê ya sala 2013 an beriya vê mêjûyê, Serokwezîrên Brîtanyayê dixwast ku referandûmek bihête kirin ji ser mesela biryardanê kanê ji Yeketiya Ewropayê derkevin yan ne. Li wê demê Serokwezîran David Cameron bû. Ew li wê hizirê bû ku xelkê Brîtanya wê dengî bi nexêr bidet. Lê li 23 Huzeyrana 2016 dema referandûm hatiye encamdan 52 ji sedê bi belê dengê xwe da. Mehmet. 52 ji sedê dema belê dengê xwe da Serokwezîrên Brîtanyayê tûşî şokê bû. Ji ber vê yekê yekser dest ji karê xwe kêşand. Li 14 Tîrmeha 2016 an Serokwezîreke nû hate hilbijartin Theresa May. Ev biryar dan ku careke din meseleyên bi cih anîna. ئازا بەختیار پێشبینی نەکرا کە بەڵێ دەنگ بێنێ، پێشبینی کرا بە نەخێر بێ، بۆیە بەریتانیەکان بۆیە سەرۆکوەزیران قسەی بەردەم خەڵک وتی دەنگی پێ بەن، ئەو بێگومان بوو لەوەی کە بە نەخێر دەنگ ئەیەنێ نەک بەو جۆرە. بەر vê yekê jî پشتگیری ئەو یەکê کرد ku referandûm zû bête encamdan، wî pêşbînî dikirin ku bi nexêr bît، dema bi belê hatî yekser xwe hefîzî. Baş. Di 29 Adara 2017 an de bi cih anîna madeyê 50. Ev ji aliyê Brîtanya ve hate xwestin. Bi cihanîna madeyê 50 dibêje ku her welatek endam be di Yeketiya Ewropî de maf heye ji Yeketiya Ewropayê derkeve. Bixwaze ku ev made biçe barê bicihanîne heta ku ji Yeketiya Ewropayê derkeve. Ji ber vê yekê Brîtanya ev made xwest ku bi cih bêtin heta ku ji Yeketiya Ewropayê derkeve. Baş. Di 26 Huzeyrana 2017 an de Destpêkirina danûstandina di nêvbera Brîtanya û Yeketiya Ewropayê dest pê kirin. Êdî du qonaxan de derbas bûn. Qonaxa yekên de gihiştine rêkeftinekê li ser çawaniya li guhartin yan reftarkirin û teamulkirin digel wan kesên Ewropî li Brîtanyayê akincî ne kar dikin yan jî berovajî Brîtanî li Ewropayê kar dikin. Her dîsan hind rêkeftinên diyên taybet. Di nozdeya Adara 2018 an de rêkeftin li ser derketin. Yanî Ev rêkeftina çû di barê bicianînê de ji ber ku dawî rêkeftin hate kirin. Di du qonaxên xwe yên rêkeftinên danûstandinê de gehiştine dawiyê ku rêkeftin di vê mêjûyê de bihête kirin ku Ewropa û yeke yanî Ewropa û Brîtanya ji yek cuda bibin Yeketiya Ewropî. Ji ber vê yekê li 29 Adara 2019 an bicianîna rêkeftina Brexit çû barê bicianînê. Yanî biryara dawiyê li ser hate danan. Êca Dihêt pêşbînîkirin ku piştî vê mêjûyê di 31 Adara 2019 de dibe sibe. Ew countdownê me dîtî li ser ekranê li pişt e diyar. Ew ê biryarê bide kanê sibe bi temamî ev e diçe barê bicianînê Brîtanya dibêje Yeketiya Ewropayê bay bay yan jî ne. Ev bi kurtî mesela ya dirûstbûna Brexit bû.